Xwedê Teala yek e. Gelê Misilmana. Mihemed el-Xezalî şehrezakî Misilmana ye. Lê Mihemed el-Xezalî mixabin gelek însan nas nake. Ana tu bêjî yekî Misilman, qîzeke Misilman, Îbrahîm Tatlîs kî ye? Wê ji te re bavî wî derxê û eşîra wî derxê û gundî wî derxê û ji ku derê ye û stranê gotî jî dibêjê. Ama dibêjê Şêx Mihemed el-Xezalî kî ye nas nake. Çi munasebeyê me qala Mihemed el-Xezalî kir? Ev Mihemed el-Xezalî însanekî zane û jîr alimê Misilman e dibêjê Bu'den gotiye En dûrketina mezin, En tebqa we yemûte el-îslamu fîk. Qeda Xwedî Teala bi wê heyatê, wê jiyanê bikevê, got sax bê, îslam te de mirî bê. Qeda Xwedî Teala bi wê dinyayê kevê û bi wê jiyanê bikevê, got sax bê û îslam te re mirî bê. Aniha re bigere xorta. Û bigere qîza li cem me û ji xeyrî cem me. Bêjî yekî Xwedê Teala te anî dinyayê ji bo yî çê nizanî. Tu hatî ji bo yî dinyayê ji bo yî çê. Xwedê Teala kî ye? Çi me çêkirî? Çawa çêbûyî? Çi ji te tê xwestin ya xort, ya qîz, ya gênc, ya însan? Nizanê. Subhanallah qeda Xwedê Teala bi wê heyatê kevê ew heyata ku tu tê de û tu sax û îslam tun nebê îman tun nebê. Umer radiyallahu anhu hatiye Şamê ev hedîse han İmamê Hakim tesîha wî kirî kitaba El-Mustedrek ala Sahîheyn. Û ew Ebû Ubeyde bnul Cerrah enextara vê ummetê, emînê vê ummetê çûne Şamê. Gihane rêbwarekî, gihane çemekî, Umer radiyallahu anhu ji diveha xwe daketiye, raştiye solê xwe, avêtiye pey pişta xwe, hefsarê diveha xwe girtiye xwe li avê daye. Ebû Ubeyde got, Heyran, tu xelîfê misilman a, tu serokê dewletê, tu serokê dewletê û tê dirajê solê xwe li pişta xwe dikê deveha xwe, ez baş te re nabînim. Umer got, Got we Ebû Ubeyde, got çi heyran? Got, Wellahî yekî dî gotibane ji xeyrî te ev gotina ha, min ê xistibane ibret ji ummeta Muhammed re û ev gotina Got ava zêr tê nivîsandin ev gotin, Got nehnu kunna qewmen ezilla, got em ummeteke zelîl bûn berî îslam were, berî Muhammed were sallallahu aleyhi we sellem. Em ummeteke zelîl bûn fee'ezzena Allahu bil îslam. Em zelîl bûn, bêqîmet bûn, Xwedê Teala azze we cel bi riya îslamê ev qedr û qîmet kirin. Fe in ibtexeyna izzeten fî xeyril îslam ezellena Allah. Em ji xeyrî îslamê serbilindahiya xwe bikin Xwedî Teala wê me rezîl bike.